Rojbaş temaşevanın heja. Em bi bername berbiroş peşberiwane. Em ê di du satan de nûçeyên rojevê, nûçeyên rojname û nûçeyên ajansan bu re parve bikin. Belê temaşevanın heja di beşa yekemîn a bernameyê de ji bo we em ê nûçe û manşetên rojnameyan ragihînin. Her wekî din ji pê nûsên jinan em ê quncnivîsa bînin ser ekranên we. û di beşa duyemîn a bernameyê de ji bo we nûçe û agahiyên ji êvar de derketine pêş em ê bu re parve bikin. Her wekîdin di derbarê hin mijaran de dosya û mêvanên me yên taybet hene hevalên me yên rojnamevan agahî û nûçeyên dawî ên rojevê ew ê bi me re ragihînin. Niha jî ber bi roj bi nûçeyan dest pê dike. Belê temaşevanên hêja nûçeya ew derbarê pêvajoyê de ye. Endamên şandeya İmraliyeya Dem Partiye Pervîn Buldan, Faik Özgür Erol û endamê Dem Partiye Pervîn Buldan, Faik Özgür Erol û endamê sekreteriya İmraliye Veysî Aktaş merheleya pêvajoyê û rewşa dawî ku bi qanûna çerçeveyê re pêşket bi nûnerên medyayê re nirxandin. Pervîn Buldan diyar kir ku di 24 tebaxê de piştî komîteyên bilind wê re avakirin û wê yê binî jî bên diyar kirin. Yek ji wan komîteyan jî wê ya bêçekkirin û siyasetê be û divê li Jeniyê de wê rêberê gelê Kurd Abdullah Öcalan jî cih bigire. Endamên şandeya İmraliya Dem Partî Pervîn Buldan û Faik Özgür Erol li gel endamê sekreteriyaya İmralî Veysî Aktaş qonaxa heyya pêvajoya aştî û rewşa nû ya ku bi qanûna çarçoveyê ketiye meriyetê bi nûnerên çapemenî re nirxandin. Pervîn Buldan di nirxandina xwe de diyar kir ku daxwazin wanên ji bo dîtina pêşnûmeya qanûnê ji bo demek dirêj nehatine bicîyanîn û di hevdîtina xwe ya dawî da bi rêber Abdullah Öcalan re wan ne pêşnûme bixwe lê nêzîkatiyên bingehîn ên qanûnê nirxandiye. Pervîn Buldan diyar kir ku rêber Abdullah Öcalan qanûn wekî yekem, qanûnek sereke û qanûnek bingehîn dihesibîne. Bi berdewamî diyar kir ku rêber Abdullah Öcalan balkişandiye ser avakirina serdemeke nû ku tê da têkoşîna çekdarî bi dawî bibe û têkoşîna siyasî derkeve pêş. Pervîn Buldan diyar kir ku rêber Abdullah Öcalan gotiye ku ew di vê pêvajoyê da lîstîkek santralçeya yek kesî dilîze û tevî zehmetiyan jî ew li ser aliyên ereniyên pêvajoyê disekine. Pervîn Buldan her wiha di derbarê komîteyên ku dê li gorî qanûna çarçoveyê werin damezrandin da agahî da û diyar kir ku dê meclîsa bilind civîna xwe ya yekem di 24 tebaxê da li dar bixe. Wê ragihand ku yek ji komîteyên binî dê komîteya bêçekkirin û siyasîkirinê be û rêber Abdullah Öcalan dê endamê vê komîteyê be. Pervîn Buldan her wiha diyar kir ku rêber Abdullah Öcalan dê pêşketinin dawiyên pêvajoyê organîze bike û got ku Kongra Dem Partiya ji ber mercên qanûnî wê di 6 îlonê da bê li darxistin û dibe ku Kongreya Sereke beriya cejna Newrozê were li darxistin. Pervîn Buldan diyar kir ku rêber Abdullah Öcalan behsa partiyek nû û avahiyek nû kiriye û destnîşan kir ku guhertinin di rêzîkname, bername û karmendên partî da dikarin di rojevê de bin. Faik Özgür Erol ku di civînê de axivî jî got, qanûna çarçove dikare rê li ber berdana nêzîkî 4000 girtiyan veke û zêdetirî 75,000 lêpirsîn û doz dikarin ji vê rêzîknameyê bandor bibin. Belê temaşevanên hêja li navçeya Kanîreşê ya Çewlikê civîna gel hebû. Hevseroka giştiya DBP Çîdem Kılıçgün uçar bi gel re civiya û welatiyan balkişan ser qanûna û çerçeveyê û xwest û gavên berbiçav bên avêtin. DBP bi dirûjma em peyama aştiyê bi gel re ava dikin civînên xwe yên gel diddomîne. Civîna vê carê li gundê Heciyan ê ser bi navçeya Kanîreşê ya Çewlikê pêk hat. Hevseroka giştî ya DBP Çîdem Kılıçgün uçar tevlî civînê bû. Çîdem Kılıçgün uçar behsa pêvajiyê kir û diyar kir ku çareseriya pirsgirêka Kurd ne tenê bi danîna çekan sînordar e, divê her kes wekî hem welatiyên wekhev bê pejirandin.
آخافتنا وی وها دوام کر. دوی دولت پولیتیکاین خوانین لبرانبری کرد علاوی و بشین بندس بگهارینه. جبو کو پفچون جنوب روندن آواکرنا چارچوه که حقوقی گرینگه. هفسروکا گشتیا دبه به بحثا قانونا چارچوه جی کرو گوت نیقاش کرنا مسئله کرتا ایرو لمجلیسی انجاماتی کوشینا سالین دریجه. قانونا چارچوه کوش مجلیسی درباس بویه دستکفتیه که گرینگه. ولاتین کتالی جوینه بونه جینیرینین خوارین زمان. فکارین خوشیانین زمان و گوتن دوی بیباوریات ناوا جواکی ده جحولی بیراکرن. روشا سیاست مدارین ده زندانان ده دیار ببه. بقانون رگاوین بر بچاف بیناویتن. وکیدن ولاتیان بالکشان سرد رشکرنا پیواجو یا ده مدیا دیجیتال ده و خوستن پارتی و ریخستنین وان هین بیتر بکوین ناوا گل و آگاهیان بدن. پشتی جوینا لورشان ده یا ده بپه بری خدا جوینا لنافجیها چرمی. Bele endame komeleya çandu hunere ya Dicle'yi Belkıs Süleymanoğlu de derbare pevajoya açtı ucvaka demokratikte ahvi. Belkıs Süleymanoğlu balkışan serveyeki ku pevajoya açtı ucvaka demokratik ve guhere açtı ke mayinde. Di çerçoveya pêvajoya aştî û civaka demokratîk ku ji bo çareseriya demokratîk û mayînde ya pirsgirêka Kurd de tê meşandin, nîqaşên li ser qanûna çerçoveyê ciyê xwe yê di rojevê de diparêze. Endama komeleya çand û hunerî ya Dîçleyê Belkıs Süleymanoğlu tekildarî mijarê de axivî. Belkıs Süleymanoğlu bi bîr xist ku ew nêzîkî 2 salane ev pêvajo dest pê kiriye û di qonaqeke girîng de ye. سنماتی قبول کردن و جب نهاب بشون دا ام در باسی قناخک جداتر دبن و قناخک ایدی ام بجن وکی با آوائه کی فرمی قناخک قبول کرنه Belkıs Süleymanoğlu dest nişan kir ku gelê Kurd ev bi salane berdelên gelek girandane lê têkoşîna xwe didomîne. پشتی اوقاس بردیلن گران هات داهین دوی ایدی دستکفتی کشی هبه و اف دستکفتی جینه ام بجن تنه لسر قاغزک بمینه آوائه کی پراتیک بکه جیانه Endama komeleya çand û hunerê ya Dîçleyê Belkıs Süleymanoğlu balkişan ser entegrasyonê jî. جبون اف ناسنامه جدا کاربن به هفر دنا و هف سنگی کی وک هوی دکی بجین وک هف بجین با آزادی چاندا خو هنره خو ناسنامه خو زمان خو بجین دو اف پیواجو براستی بگیجه ایدی armanca xwe. Belkıs Süleymanoğlu herî dawî bang li hemû gelên ku li Tirkiye dijîn rewşenbîr, hunermend û zanyaran kir ku bi berpirsyariya xwe rabin. Yên Tirk jî û yên em bêjin nasnameyên cuda ku bi nasnameya Tirk jî li Tirkiye dixebtin. Dikeve ser milê wan jî. Ew jî divê pêvajoyê de werin ciyê xwe bigirin û rêl û mîsyona xwe pêk bînin. Hemû hunermendên ku li Tirkiye jî dijîn divê bi awayekî rabin dengê xwe bilind bikin, piştgiriyê bidin vê pêvajoyê. Di her milî de piştgiriyê bidin. Bi daxuyaniyên xwe dibe, bi stranên xwe dibe, bi lîstikên xwe dibe, bi sînemayên xwe dibe, bi her awayê divê êdî ew jî di nav لبو تفجري ده ببن ما قال انتجراسيون هيكر اري راست انتجراسيون تشتك اوقات جيرزيه جي انجي رحتنا دمام دبن انتجراسيون قال لك كست بين قي ام داف جي ناسنا ما يخو داف جي تكوشينا اوقات صالي بردنا ما هر تشتي جبير بكنا نخير انتجراسيون نخو جبير كرنا نعم بجن بدلك خاطنا داهنج نديتي فاديتنا نينا تاني هاف ناس كرنا هاف قبول كرنا وبهفره ما شاندنا Gerillayan İsallı gelek kaden heremin parasını yiyen medyayı piroz bahiyen paz de tabak elli darxıstin. Gerilla TV dimenen şahi ekedin parvekir. U tevi fermandarên xwe bi sedan gerillayî cejna vejinê pîroz kirin. Esrara di mirovahiyê de di sosyalîzmê de esrara. Dibin vê nivîsa rêber Abdullah Öcalan de li Çiyayên Kurdistanê pîrozbahiyekê din a pazê tebaxê. Li qadeke din ên herêma parastina yên medyayê bi sedan gerîla û fermandarên xwe li hev kombûn û cejna vejînê pîroz kirin. Pêşî merasima pîrozkirina rojê pêk hat. Paşê jî komên gerîla bi çalakiyên xwe yên hunerî rengdan şahiyê. Ji bo vesileyê vê rojê pazê tebaxê destpêkên bi xêratina giştiya vilan dikin.
Kaspersen ku wek au kas heval hatum gel heftu. Wek heval internationalist em sie doch was sanek du stan, du wäre Papa bekim. Du wek ku be Bavaria ku amanda me yeke, ku sina me yeke, em hemu doch wasen welata khoyres gababine. سه گریلان انترناسیونالی جی رنگ دان شاهیا ججنا وجینی. گریلای که یه استاره تکیلداری واتای روزی اف پیام دا. براسیجی ابخوا بیشن ربرتی جبوی کو گلی روشتا نابین و همین تو بگشن آزادی خو هبونا خو پنگاوه که ببی رنگ دا دست بکره جبوی کو براسیجی همی گلمه وک هفدو بیشن وک هفدو نو جواک دموکراتیک دا جیان بک براسیجی هری داوی کما موزیک یا گریلا آواز چیا جی کنسرک دا. بله تماشاوان هجا ما به هفره چند نوچه دروژه و دخواندن امین هاجی به هفره مانشتین روزنامه و روپلین جنان بنرن. بله تماشاوان هجا امید و بشه به هفره لمانشتین روزنامه و روپلین جنان بنرن امید یeni yaşamı dest بکن یeni yaşam ام بنرن به مانشت وان چوایه رزگاریا یکانه اتفاقا بکردان ریه بله به مانشت درکتی روزنامه یeni yaşamı endame heyeta İmraliye Pervin Buldan, Faik Özgür Erol u sekreteriya İmraliye Veysi Aktaş çapemeniye dahuyaniyekten derbari pevajoyede u dve derede dahuyani de van agahiyadan Lugori kanuna çerçeve nezi Lugori yani agahiyavan 4000 girtiyen siyasi ve verin berdan و هر هفته و 5000 کسی که درباره وان دلی پرسین و دوز هات نوکرین اوجی و قانون چرچوه ده و باندور لوان جی بکرین سر دوسیای وان و لپرسین وان هر وکیدن و komite ben avakırın ve demede ve divan komitede komiteye beçek bun u siyasi bun nedeji ve reberi gele Kürt Öcalan Abdullah Öcalan ve Cibigre ve Serokia ve komiteye bike dahuyaniyede evji hatiye desni şankırın her vakidin deste şopandine de meclisede ve komiteye şopandine به آواکرین و دور دژی و همو پارتیان پارلمانتر و هبن yani Öcalan yani Abdullah Öcalan dibece ve komitede همو partiyan parlamenter heben her vakidin em berdavam bikin sekreteriya İmraliye Veysi Aktaş'ı dibece
otoriterizm nabe dibêje pêdivî yê devlet Kurdan nas bike û Kurd jî devletê nas bikin û eger entegrasyon çêbe wê di komara demokratîk de çêbe komara otoriter de ev yek çê nabe dibêje û her wekî din dibêje de Brez Öcalan got di hemû devletên Tirk ên hatine avakirin de di stûn hebûn û stûnek Kurd yek jî Türk bû lê di sed salin ev stûn yani hatibû şikandin ev stûna aliyê Kurd tune bû jin HPV yani Kurd divê sistemê de hatibûn derxistin îro ev link wê ji nû ve bê avakirin gotiye divê komara demokratîk de. û rêz hatiye Türkiye dibêje Veysî Aktaş pirsgirêka Kurd tenê pirsgirêka Türkiye nîne pirsgirêkeke gerdûniyê heke Türkiye çareser neke hêzê din wê bikevin devreyê rojhilata navîn ji nû ve tê sazkirin dor hat Türkiye Kurd nabe ku benjbûrî bijartiyên din bên kirin dibêje divê derê de. Ji bo çareseriya Türkiye Demokratîk Pêdiviya û Bitîfaqa bi Kurdan û Bêşengiya Brez Öcalan heye dibêje di manşetê de belê perwerdeya bi Kurdî mafekî bingehîne ev jî nûçeyeke din divê derê de cî girtibû. Ez vê derê jî bu were parve bikim. Di çarçeveya pêvajoya aştî û civaka demokratîk de ku ji bo çareseriya demokratîk û mayîndeya pirsgirêka Kurd tê meşandin, xebata li ser qanûna çerçeveyê jî berdewam dike û di heman demê de hêvî û daxwazên têkildarî naveroka qanûnê jî di rojevê de cihê xwe diparêze. Tê payîn ku daxwazên bingehîn ên gelê Kurd divê qanûna de gerek bê garantî kirin û zimanê Kurdî bê naskirin, nasnameyê Kurdî bê naskirin û li Vanê saziyê zimanê Kurdî yên ku xebatê dikin, diyar kirindu çarçeveya pêvajoya ku Brez Öcalan dest pê kiriye, gavên herî girîng evin naskirina statuya fermî ya zimanê Kurdî û perwerdehiya bi zimanê Kurdî ye dibêje divê nûçeyê de. Belê dîsa em berdewam bikin, zengilên xetere li derîne ev jî dîsa nûçeyeke din divê derê de cî girtibû, dema pêvajoya aştî û civaka demokratîk tê nîqaşkirin ji bo Tirkiyeyê xeter mezin dibin. İsraîl xwe dispêre Tirkiye û Wezîrê Parastinê İsraîl Katz got em ê êdî tenê temaşe nekin, em ê tevgerê bikin. û wî Serokkomarê Tirkiye Tayyip Erdoğan dibêje ji bo wê maceraya xeterdar li Sûriyeyê suçdar kir. û her wekî din Netanyahu jî berdewam dike dibêje İsraîl bombardmana li Ebul Eldehur ya li İdlibê zêde dike. Serokê Devletên Yekbûyî Donald Trump jî operasyona roja dijî Îranê ragihand. Wî got wê şerê aboriyê dijwar dest pê bike. û Wezîrê Karên Derve jî alîkarê Îranê Kazım Garibabadî bersivda wê şerê leşkerî ceriband û têk çû niha wê şerê aborî dest pê kir dibêje İsraîlê Tirkiyeyê gef dike û devletên Yekbûyî ji şerê aborî li dijî Îranê dest pê dike. Ev nûçe jî bi vî awayî bû belê dîsa nûçeyeke din divê derê de zilma devlet û şîrketan li hemberî karkerên madenê ji xwe hûn dibînin di wêneyê de jî diyar e karkerên Doruk Madencilik Etü Gümüş û Madenê Girêdayî SS Holdingê li Enqereyê çalakê xwe didomînin. Îro roja yazda yani ku ew li ber Wezareta Enerjî û Çevkaniyên Xwezayî ne karker malbatên wan daxwaz dikin ku nûçê wan ên nedane û tazmînatên wan tavîlê bên dayîn. Belê ev jî tiştekî din divê derê de bû nûçeyeke din bû. Sosyalîst di sed rojin di zindanê de ne ev jî dîsa nûçeyeke rûpela ewil de yeni yaşamê de cî girtiye. Di sê Sibata 2026 de êrişekî siyasî li dijî gelek saziyên sosyalîst hatibû kirin û 84 sosyalîst hatibûn girtin. SP, SKM, SDGF, ÖGF, Beksav, DİSK, Limter İş û yên din heta niha 37 kes ji wan hatine berdan lê 74 biborin 47 sosyalîst hîn jî di zindanê de ne.
û di nav van girtiyan de rojnamevan jî hene û îro roja di sê demîne ku ew girtîne heta niha ji îddianameyê ji bo wan nehatiye amadekirin û 84 sosyalîst di sê Sibatê de hatin girtin, di sed roj derbas bûn û 47 kes jî hîn girtîne dibêje di vê derê de. Belê em nûçeyekê din binerin alternatîfa jinan li dijî şer ve derede cigirtiye rêberê gelê Kurd Abdullah Öcalan di 27 Sibatê de pêvajoya aştî û civaka demokratîk dest pê kir. Ev pêvajo li rojhilata navîn deriyên pêşketinên nû ve dike lê di heman demê de destwerdanên herêmî jî zêde dibin. Li rojhilata navîn krîz zêde bin û şerê gerdûnî jî mezin dibe. Siyasetnasa Simten Coşar ji bo vê rewşê bi nêrînên jinan alternatîfeke çareseriyê dinirxîne û Coşar dibêje ji bo aştiyeke mayîn de pêdivî bi çareseriyeke jinan navendî û alternatîf heye. Ev çareserî divê serdestiya mêran û milîtarîzmê bişkîne. Dibêje di axaftina xwe de belê di rûpela jinan de jî em ê dîsa vê mijarê binerin vê nûçeyê. Nûçeyeke din ji müzîkjene İranî re ceza ev jî bi vê awayî cih girtibû. Belê rûpela ewil a yeniya Şamê bi vê rengî bû, em ê bihevrin niha li rûpela jinan binerin. Belê rûpela ewil de divê mav bêne garantîkirin bi vê nûçeyê derkeve pêş. Zanlîsta siyasetê Hatice Simten Coşar di derbarê şer û pêşniyazên çareseriyê de axivî û got şer ji aliyê mêran ve tê destpêkirin. Coşar dibêje di dîrokê de piraniya şeran mêr dest pê dikin, lê bedela wê jin, zarok û yên din didin. Li gorî wê divê pêşî siyaseta baviksalar bipeysin û bipirsin, em ê şer çawa biqedînin. Pêdivî bi pêvajoya aştî û demokratîk heye dibêje her wekî din. Coşar alî ziman ku di 27 Sibata 2025 de rêberê gelê Kurd Abdullah Öcalan pêvajoya aştî û civaka demokratîk dest pê kir. Wî got ku demokrasî bixebite pêdivî bi aştî, wekhevî û adaletê heye. Dost bi hev re li hev dikin lê aşitî di navbera aliyên şer de tê kirin dibêje. Bedela herî giran jin didin. û şer karê mêran e lê bedelê wê jin, zarok û heywan didin. Wê diyar kir ku di pêvajoya Tirkiyeyê vekirina demokratîk 2013 zêdetir hêvî heye. Yani pêvajoya niha. Çünkü tevgera Kurd bi zanîna dîrokê tev digere. û em ji bo aştiyê hewcedarê hevin Coşar teqez kir ku aşitiya rastîn bi wekhevî û azadiyê dibe kanûn tenê nebesin divê mav di pratikê de jî werin parastin. û her wiha divê mafê xebatê yê jinan, mafê axaftina bi zimanekî zikmakî û mafê LGBT yan jî bêne garantîkirin dibêje di axaftina xwe de. Belê dîsa nûçeyekê din her jinek her kêlek ji bo hevgirtinê bû. Di meha Çileyê de belê di Rojavayê Kurdistanê kesekî hete şêyî keziya şervanekî YPJ jin birî bû û pê henekê xwe kirbû di hemû cîhanê jinên Kurd û hemû jinên yani hemû kes ji bo wê ek dabûn yani nirxandinên xwe kirbûn bertek nîşan dabûn ber vê bûyerê û jineke karmenda tenduristiyê İkra avcı jî ji bo piştgiriyê wêneyê xwe kişandibû û porê xwe hûlandibû. Derbar wê de lêpirsîn hatibû dest pê kirin û niha jî ew ji kar avîtine. Belê îkra avcû ji bo vê mijarê dibêje min ji bo kuştina cinan tundî û jînkujiyê dengê xwe bilind kir. Bedela wê ji bo min karê min bû. Berê jî ji ber piştgiriya kampanyayê jî bi kar hatibûm derxistin û bi dozê de divê dozê de min berat kirbû. û Dem Partî jî dîsa piştgirî daye vê jina ku porê xwe hûnandibû û ji kar hatibû avêtin îkra avcı. Dibêje Dem Partî Meclîsa Jinan ji bo wê ev biryar siyasî ye û her girêka ku îkra porê xwe hûnand
mezinkirina hevgirtina jinan li hemberî tundiyê dibêje û îkra divê vegere ser karê xwe. Belê ev nûçe jî bi vî rengî bû em dîsa li wê derê nûçeyeke din heye GGM navendên îşkenceyê ne jinên bin hev re bihêzin ji jinên ku Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê ji bo mezinkirina hevgirtina internasyonal hatibûn Tirkiyeyê û hatibûn bin çavkirin di navenda vegera mecbûrî yanî GGM'de aktivîsta Alman Paul Mayer rastî tecavüzê hatibû û jin piştgiriyê wê kirin. Ji bo wê ji xwe daxuyaniyek hatiye dayîn li Taksimê Sîmay Adar axaftinê de dibêje ji bo damezrandina GGM'yan vir ve ev cihêbûne navendên dijmantiya koçber û jinan nijadperest û îşkenceyê dibêje. Koçber di wan navendan de bi zextên tên zorkirin û ku ji welat derkevin. Êriş li ser îradeya jina têkirin û her wiha zexta dewleta mêr û îşkenceyê cinsî ne tenê tiştekî têkakesiye dibêjin. Di dema binçavkirinê de li Annaya filosofya Samut Alma ya qerewana gelan ji tundiya cinsî hatiye kirin ji bo şikandina îradeya jinên berxweder li zindan, komiserî û GGM'yan lêgerîna tazî, taciz û tundiyê cinsî bûye pratikeke rûtîn dibêje li wê derê. Gelo berpirsiyar wê bêne darizandin vê pirsê dike û ji emniyeta vatanê heta zindana jinên girtiya Bakırköyê ji GGM'yan heta komiseryan ev zextê li ser bedena jinan ji bo dûrixistina jinan ji têkoşînê ye dibêjin. Gelo berpirsiyar li wê rewşê wê bêne darizandin. Em ji hêvî dikin bên darizandin belê nûçeyeke din di vê derê de dîsa ji meclîsa semînereke mafên jinan Meclisa jinên Sûriyeyê li Hesekê di parkê xwendinê de semînereke bi navê mafên jinan di dewleta modern de li darxist. Parêzer endamên Kongra Star, Yekîtiya Jinên Suryanî û endamên rêvebirên Meclîsê Jinên Sûriyeyê endamê Komîteya Hukukî û ya Meclîsa Rojîn Abdulbaqî di wê derê de axivîn û we li ser mafên jinan, prensîbê wekeviyê û cihê jinan di avakirina dewleta modern de sekînî. Rojîn got beşdarî ya siyasî ya jinan divê tenê bi dengdayînê neyê sînordar kirin û divê jin di mekanîzmeyên biryargirtinê de cih bigirin û di pêvajoyên biryarê de roleke çalak bilîzin. û her wiha teqez kir ku jin ji ber cinsiyeta xwe divê ji karên fermî û xizmetên giştî neyên dûrxistin gotine di axaftina xwe de. Belê rûpela jinan jî bi vî rengî bû di rojnamayê Nîya Şamê de em ê niha bi hev re li özgür polîtîkayê binerin. Özgür polîtîkayê bi vê manşetê derketiye şopandina meclîsê tenê têrê nake. Kanûna çerçevê û çareserî kanûna çerçevê tenê nabe bila bixe destê hikûmetê. Kanûna çerçeveyê pêşniyar dike ku sepandin tenê neyê hiştin destê organê cîbcîkirinê û lijenya şopandin û nirxandinê ya ku ji hikûmetê pêk tê wê meclîsê de bi awayekî birrêk û pêk agahdar bike. Komisyoneke şopandinê wê meclîsê de bê avakirin. Di vê nûçeyê de vî awayî bi van nava derketiye dibin serokatiya meclîsê de komisyon lijenya şopandinê wê cuda wê be damezrandin û ev komisyon wê karê din çarçeveya kanûnê bişopînin û pêşniyaran pêşkeş bike. Parlamenter dixwazin komisyon xwedî hêz be. Parlamenter dixwazin ev komisyona temsîlkirina berfireh tenê bişopandin û raporan nê bezkirin. Divê ew bibe mekanîzmeke bihêz ku venêrîn bike, pêşniyaran pêş bixe û bikaribe destwerdanê bike. Çar bin komîteyên bîngehîn wê bên avakirin gotiye di civîna yekema lijenya şopandina û nirxandinê ya dibin serokatiya cîgirê Serokkomar Cevdet Yılmaz de ku wê di 24 tebaxê bê li darxistin tê payîn ku 4 bin komîteyên bîngehîn wê bên avakirin.
و شانده İmralı'ya da huyani da endamı şande İmralı'ya Pervin Buldan Faik Özgür Erol gel Veysi Aktaş sekreterya İmralı'ya ragahandın ku regele Kürt Abdullah Öcalan ve de yek komiteyin ku ve ben avakırın de cih bigre. Böyle evji vuhabu evluçe kanuna çerçeve u çareseri disa Meclisa Türkiye kanuna çerçeveyi bir dengeki bilint hatta kabul kırın. Çareseri yapırskiri ki kebiga ve kedes peki girin gitte ditin. U ledve pevajoy de gaven yasayı u demokratik bidome. Gotiye nüvisa xwade Seydi Fırat u Kurd edid ve aste dene dibije İlham Bakır evjidisa nüvisaviye li Bakuri Kurdistani Kurd edi pedivi biçekdari ne ditin u berxwedanê civak gihîştiye asta rêxistinbûn û parastina xwe ev jî dîsa nivîsa İlham Bakur bû pêşveçûn di rêya azadiyê de dîsa nivîsa Menav Arslanê divê derecî girtiye rêya azadiyê mîna labîrentekê ye yên ku derketine dibînin qet namînin yên ku rêya winda dikin jî bi bawerî sebir û îradeya xwe dom dikin dibêje divê derê de. U dîsa bandora pêvajoyê wê ji Tirkiyeyê jî derbas bibe ev jî çêkedin divê derê de cî girtiye analîzeke pêvajoyê wê jeopolitîkê biguherîne nivîskar Majid Malekî Meykhan got Tirkiye hegemonya ABD yani devletên Amerîkayê yekbûyî krîz û nüfuz za herêmî ji bo karanîne heye û rojava ji hewl da lê nekarî ji wê yekê veqetiya û ev yek ji pêşketinên herî girîng e pêvajo ji aliyê jeopolitîk ve yek ji pêşketinên herî girîng ên herêmê ye. Analîstên ku mav danîbûn dibêjin bandora wê jî ji Tirkiyeyê wê derbas bibe divê derê de. Pirsgirêka Kurd wê bibe parçeyek ji bo jeopolitîka nû û ji bo derbaskirina vê mesafeyê pêdivî bi avakirina hîşmendiyeke nû ya li ser bîngeha wekheviyê heye dibêje. û dîsa İran jineke Kurd dar vekir divê derê de mixabin nûçeyeke wiha heye rejîma İranê jineke Kurd a 20 salî ku bi navê Donya Muhammed îdam kir darvekirina roja çarşemê li îlamê pêk hat û Donya Muhammed dema ku hatibû girtin 18 salî bû dibêje divê nûçeyê de belê dîsa nûçeyeke din divir de em girtibû sînorên cîhana me tunene ne guhdarkirina xwezayê ji bîr kir û ji wê dersgirtin rawestandin me wek xwediyê xwe dît lê belê em tenê parçeyeke wê ne heta xwezayê azad nebe mirov jî nikare azad bijî gotine divê nûçeyê de di rûpela hande û dikarin bixwînin. Belê rûpela ewil jî bi vê rengî bû özgür polîtîka em ên ha bihev re li rûpelan jinan binerin. Rûpela jinan özgür polîtîkayê jî bi vî rengî her du aliyên bestîkê me nayên berhev bi vê nûçeyê derketiye pêş. Li Tirkiyeyê jî her kes di kesan yek kes deyindarî banxeyanê ye û lê di nav jinan de rêjeya deyinê hêzê de tire dibêje li gor vê nûçeyê. Esnaf Gülnur Karlı dibêje çiqas bixebitim jî du bestîkê min nagihêjin berhev. Milyonên jinû mêrên ketkar di nav heman hengasiyê de ne û 2015 jî her sê kesan yek deyndar bû îro ji her di kesan yek deyndar e û deynê malbatan 2023 de 4 trilyon 418 milyar TL bû di adar û 2026 de derket 6 trilyon 639 milyar TL'yî krediya kartê 3 trilyon 377 milyar TL û ev ji sedî 48 deynê giştiye di yek salê de deynê karta krediyê ji sedî 53.6 zêde bûye dibêje divê nûçeyê de jin piraniya dahata xwe ji bo pêdiviyên bingehîn xerç dikin û ji bo gihandina dawiya mehê ew serî li karta krediyê pêdiviyê û deynê jinan sandidin. Li gor lekolîna panorama xizaniyê jinan li Tirkiyeyê ji sedî 49
not û şeşê jinan ji bo derbasirina tengasiya jiyanê serî li bankaya dane dibêje divê derê de. Belê dîsa em nûçeyeke din berdewam bikin. Bila herkes vegere xwezaya xwe jinên ku li zozanên Gobirgê ya Pulubûr Dêrsimê salan e şivaniyê dikin dibêjin li bajar her tişt xirab diçe em vir karê xwe dikin em li çiyayên xwe ne bila herkes vegere xwezaya xwe. Xwezî bi destê herkesî biketana herkes biçûna xwezaya xwe lê mixabin. Li Dêrsimê ji ber koçberiya mecbûrî, zehmetiyên aberî û bêkariyê gelek gund vala bûne. Lêyên mayî çanda zozanan û jiyana kevneşopî ji nifşê nû re diguhezin dibêje divê nûçeyê de. Belê dîsa em bi nûçeyeke din nûçeyeke din jî divê derê heye çanda di laşê jinê de dijî deq ev nûçe jî derbarê wê de ye. Deq navê herêmê ye û deq kevneşopiyê ku di nav Kurd û Êzîdî û gelên Mezopotamyayê de heye. Tenê bedewê nîne bawerî, parestin, bereket, nasname û bîra civakî jî tê de heye. û koka deqê diçe Mezopotamyayê herî zêde li Mêrdîn, Riha, Amed, Rojavayê, Kurdistanê û civaka Êzîdiyan de wek ritûeleke girîng tê biqebûlkirin. Belê divê derê de jî qala deqê jinê Kurdistanî dike em bêjin û em ên ha bi hev re ji pênûsên jina xunçnivîsekî guhdarî bikin. Dîroka gelê caran navên pêşengên mêr tomar dike. Lê belê di dîroka dawiya Kurdistanê de jinek hem rêberiya eşîra xwe kir û hem jî çarenûsa herêma ku lê dijî guherd. Ev jina jîr û jêhatî Edle Xanim bû. Di çavkaniyên Brîtanî de wekî Lady Adela tê binavkirin lê di çavkaniyên Kurd de têra xwe nayê vegotin. Edle Xanim di sala 1847 de li bajarê Sîneyê Rojhilatê Kurdistanê di nava malbateke arîstokrat û navdar a binavê Sahîb Qeran de jî dayîk bûye. Ji ber ku malbata wê xwedî hişmendiyek zana bû wê di temenê wê yê zû û perwerdeya edebiyat, siyaset û dîplomasiyê girt ku di wê serdemê de ji bo jinan gelek kêm bû. Edle Xanim bi serokê eşîra Cef û qeymeqamê şera Zorê yê Osmanî re bi Osman Paşayê Cizîrî re zewîciye ku koçî bajarê Helepçeyê kiriye. Ji ber ku Osman Paşa ji ber karên dewletê pir caran li bajar nedima, Edle Xanim di birêvebirina herêmê de rolek çalak lîst wê di warê dadwerî û îdarî de dest danî ser rêveberiyê. Piştî mirina hevjinê xwe Osman Paşayê di sala 1909 de wê bi temamî dest danî ser rêveberiya herêmê û bi salên wek serokê herêmê ma. Edle Xanim bi hişmendiya xwe ya pêşketî Helepçe ji gundekî biçûk ve guherand navendeke bezirganî û çandî ya girîng. Wê sazûmaniyek dadwerî ava kir û bi xwe serokatiya dadgehan kir da ku qanûn û nîzam li herêmê pêk bê. Ji bo parastina ewlehiyê girtîgehek ava kir û rê neda ku tewanbar li herêmê serbest bigerin. Wê bazareke nû ava kir, bezirganî geş kir û rê da ku bezirgan ji herêmên cîran berê xwe bidin Helepçeyê. Edle Xanim desthilatdarî bi dest xist. Ew ne tenê bû rêberek siyasî, di heman demê de bû hikûmdareke ku ji bo ewlehî û başiya gelê xwe xebitî. Brîtaniyan jê re digot Prensesa Wêrek. Navê Edle Xanim bi taybetî bi pêşketina Helepçeyê vegirêdayî ye. Li gorî çavkaniyên hemdem, wê gavên girîng avêtin da ku bezirganiyê vejîne, ewlehiyê mîsoger bike, bazaran ava bike û pergela adaletê li herêmê xurt bike. Di dema şerê cîhanê ya yekem de, di nav fevçûnan de asêma, beşdarî rizgarkirina gelek jiyanan bû. Ji ber vê sedemê, Brîtaniyan bi navên ku tê wateya Prenseseke Wêrek jê re digotin û pesnê wê rêberiya wê dan. Çîroka jinên ku dibin siya dîrokê de maye, çîroka Edle Xanim careke din nîşan dide ku jinên ku dibin siya dîrokê de mane heq dikin ku werin bîranîn. Gelek rewşenbîr, dîplomat û rêviyên Rojavayî yên ku di wê serdemê de serdana Kurdistanê kirine, behsa bandora Edle Xanim kirine.
Nivîskar û siyasetmedara Brîtanî Gertrude Bell di sala 1921 de di nameya xwe de behsa wê kiriye. Pesnê kincên wê yên Kurdî yên heybet û jêhatiyê wê ya siyasî daye. Nivîskarê Brîtanî Ellie Benstein yê ku bi cil û bergên herêmî ve çûbû cem wê di pirtûka xwe de qala wê kiriye û gotiye ku ew jineke bê hempaye ku di nava civakeke misilman de xwedî hêzeke wisa mezin e. Edle Xanim heta dema koça dawiya di sala 1924 de li Helepçeyê ma û li wir hate veşartin. Ew îro di dîroka gelê Kurd de wekî sembola jina xwedî îrade, serok û pêşeng tê bîranîn. Bele temaşevan hejan hajê em ê bi hev re li polîtika azad binerin, rojnama polîtika azad em binerin bê nûçeyê wan çawan e. Çiraya hişyariya jina Kurd Encûme ya Mulkî bi vê nivîsê derketiye pêş di destpêka sed sala bîstî de Encûmiye Mulkî ya Komeleya Pêşxistina jinên Kurd li Tirkiyeyê ava kir bû yek ji pêşenga têkoşîna jinên Kurd. Jineke bû ku di derbazkirina sînorên dagirkeran dengê jinan rewşenbîrî û tevlîbûna nava civakê kire qada giştiya têkoşînê dibêje di vê nivîsê de belê Esma Xana ku piştî bi navê Encûme ya Mulkî tê nasîn sala 1895 li taxa Sabûnkerana Süleymaniyê di nava malbateke siyasî û naskirî Kurd de çavê xwe li dijiyanê vekiriye ev Keça Mustafa Paşa ya Mulkî ku kesayeteke siyasî û leşkerî yê diyar di nava karê hikûmetê Şeyx Mehmûdê Hefûd û Wezîrê Perwerdeyê de bû dibêje di destpêkê de belê ev nûçe dikarin di rojnama polîtika azad de bixwînin hezkirina dayîkê ev jî nivîsa adal jiyan werdecîgirtiye û mîrateya dîrokî li ber windabûnê ye. Qala medreseya navdar a helbestkar û filozofê Kurd Feqîyê Teyran li gundê Finîkê yê navçeya Basê Şirnexê cih digire bi tehlûkeya hilweşînê re rûbirû ye. Qala wê dike ev avahiya dîrokî di sala 1600 de hatiye avakirin û ji ber bêxwedîtiyê li ber man û nemaye. Li ber man û nemanê ye dibêje di vê nivîsê de belê. û rûpela çand û hunerê de jî em binerin xebateke kolektif a jinan biryar cihgirtiye ev nûçe her gavek xwendin û westandin dikare bibe çîrokeke serkeftinê û bibe îlhama ku herkes pê serbilind bibe. Filmê xwendekaran sînemayê ya peymangeha bilind a hunerê ya Hilala Zêrîn bi navê biryar di dehemîn Festîvala Filman a Kurdî de hatiye hilbijartin. Belê ev jî nivîseke derbarê wê de ye û deq di navbera rih û îro de dîsa derbarê deqan de nivîsek li vê derê de heye ji xwe me di rojnama yên özgür polîtikayê de jî me ev nûçe xwendibû em vê derê de huner hêviya dawî ye ev jî dîsta nûçeyeke din aden hebûna xwe weke bajarê çand û ronakbiriyê û cihekî dîrokî ji bo rêveberiya jinan ku berxwedana xwe li hemberî veguherîn û krîzan îspat kiriye berdewam dike dibêje di vê derê de. Belê ev nûçe jî bi vî rengî bû em ê niha bi hev re ji pênûsên jina qûncivîsekê guhdarî bikin û em ê serê saetê bi hev re bin navberekê bidin niha. Yek ji stûdên herî berbiçav ên ku projeya rêveberiya xweser a demokratîk a li Rojavayê Kurdistanê li ser hatiye avakirin komîne. Wekî şaneya bingehîn a rêxistinekirina civakê û bi rêvebirina karûbarên wê ji jêr heta jor tê hesibandin. Fikra komînê ji felsefeya rêberêgelî Kurd Abdullah Öcalan derketiye û li ser bingeha prensîba civaka demokratîk
û rêveberiya xweser hatiye avakirin. Di serî de civak berpirsyarê rêxistinskirina jiyana xwe ya rojane û dîtina çareseriyan ji bo pirsgirêkên xwe ye. Di navendîbûnê dûr dikeve û xwe dispêre beşdariya rasterast a hemû gelê civakê ya di biryardayînê de. Piştî şoreşa 19 tîrmeha 2012 ev model ket meriyetê û hat pratîzekirin. Komîn bû navîke destpêkê ku saziyên rêveberiya xweser li ser hatine avakirin û yek jî girîngtirîn formên rêxistina civakê bû ku beşdariya niştecîhan di rêvebirina tax û gundên xwe de xurttir kir. Her wiha têgehên demokrasiya rasterast hevkariyê, hevgirtina civakî û çalakiya kolektif avakir. Rola komînan ne tenê bi cihên hevdîtinê ji bo niştecîhan ve sînordarma. Ev saziyên civakî yên yekgirtîne ku rolên xizmetê, rêxistinî û civakî yên berfireh pêktînin. Bi rêya wan pêdiviyên rojane yên niştecîhan tên niqaşkirin. Daxwazên wan bi rayaderên pêwandîdar re tên raberkirin û ev çavderiya dabînkirina xizmetan li taxan dikin. Çavderiya kampanyayên paqijiyê, belavkirina sewtemenî û kelûpelên bingehîn dişopînin. Giliyên welatiyan distînin û bi hevrêzî bi aliyên pêwandîdar re dixebitin da ku wan çareser bikin. Komîn her wiha hejmarekê komîteyên pispor dihewînin wekî Komîteya Xizmetê, Komîteya Lihevînanê, Komîteya Jinan, Komîteya Ciwanan, Komîteya Aborî, Komîteya Perwerdehiyê û yên din ku her yek ji wan erkên taybetî digire ser xwe ku pişterast bike ku pêdiviyên cihereng ên civakê tên bicîhanîn. Her wiha komîn bi rêya komîteyên lihevînanê di pêşxistina giyanê têgihiştin, diyalog û parastina aştiya sivîl de roleke girîng a civakî dilîzin. Di heman demê de înisiyatîfên xwebexş, kampanyayên çandinê daran û paqijkirinê çalakiyên çandî û civakî organize dikin. Wekî din ew rewşa malbatên şehîd û birîndaran dişopînin, piştgiriyê didin malbatên hewcedar û bi şaredariyê û saziyên xizmetê re ji bo çareserkirina pirsgirêkên taxan hevahengiyê dikin. Vê rola komîn kiriye girêdana bingehîn di navbera civakê û saziyên xwebrêveberiyê de. Bi vî rengî leza bersivdayîna hewcedariyên welatiyên zêde kiriye û têgeha beşdariya gel di karûbarên giştî de xurt kiriye. Di vê çarçoveyê de jinan wekî hemaneke aktîv û bingehîn di xebatên komînê de cihgirtine û hebûna wan yek ji taybetmendiyên herî berbiçav ên vê modela rêveberiyê ye. Sistema komînan li ser bingeha prensîba hevserokatiyê ye ku nûnertiya wekhev di navbera jin û mêran de di rêveberî û biryardana komînan de mîsoger dike. Vê yekê hiştiye ku jin bi awayekî çalak beşdarî gelek aliyên xebatên civakî bibin. Jin her wiha komîteyên pispor ên ku bi pirsgirêkên jinan re mijûl dibin birêve dibin. Beşdarî çareserkirina pirsgirêkên malbatî û civakî dibin. Semînerên hişyariyê yên têkildarî mafên jinan li dar dixin. Ji bo hêzdarkirina jina a di warê aborî û civakî de dixebitin û beşdariya wan di jiyana giştî de teşwîq dikin. Wekî din ev di çareserkirina nakokiyên civakî, pêşxistina çanda diyalogê û damezrandina nirxên adaletê û wekeviyê di nav civakê de roleke baş dilîzin.